Li ser êrişên Amerîkayê yê li hemberî rejima Îranê mehekborî, Tirkiye jî têda bandoreka mezin li ser welatên Rojhilata Navîn nîşan da. Li gor siyasetmedar û çavderên siyasî tê ragihandin ku heta li Îranê aramiyek pêk neyê, li Tirkiye pêvajoya aştiyê jî dê ber bi encameke van neçe. Serokê Giştî yê MHP Dewlet Bahçeli ku wek damezrînerên vê pêvajoyê jî tê hesibandin, piştî êrişên ser Îranê cardin li ser pêvajiyê rewestiya û giringiya vê yekê nîşan da. Li di aliyê din de hikûmeta Tirkiye heta niha ti gavekî dîtbar neavêtiye ku çavderên siyasî jî balê dikişînin ser vê yekê. Parlamenterê berê yê Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP Mehmet Hanifî Alır jî radigîne ku bandora geşedanên Îranê dê li ser pêvajoyê xwe nîşan bide jî lê li Tirkiye pêdivî bi çareserkirina pirsgirêka Kurd heye. İran'daki gelişmeleri mi bekleyecek? Şimdi bu her Êrişên ser Îranê Tirkiye jî ji nêz ve eleqeder dike. Li vê derêya giring ew e ku ew ê li gor geşedanên Îranî tev bigerin, an li gor ajandaya xwe wê vê pêvajoyê çareser bikin. Ana li Tirkiye herkes li ser vî difikire ku hikûmet wê çi bike. Lê bûya min pêdivî bi aqlê dewletê ya bi hêz heye ku ev pêvajo neye xirakirin. Heke hikûmet li gor geşedanên Îranê tev bigere, Alır vê yekê wek xetereyekê nîşan dide û dibêje wê ji rewşeka wiha ti kes feyde negire. yani İran'daki gelişmelerin gerisinden giderse Heke Tirkiye li pey geşedanên Îranê biçe û pêvajoya ku dest pê kiriye paşkû bike eva ne rast e. Ev jî wê pêşiya pêvajoyê bixemîtine. Heke tiştekî wisa bibe dibe ku hevkêşê biguherin û ev pêvajo jî têk biçe. Ji ber vî jî berî her tiştê pêdiviye ku ev pirsgirêk were çareser kirin. Analîsta siyasî Tacîre Baktaş yek ji van e û rewşa hêyî ji dengê Amerîkayê re dinirxîne. Bölgeden tutun Türkiye'nin Li Tirkiye fikarek heye. Dema di devru berê vê de tiştek dibe yekser didirse ku Kurd wê jî Tirkiye wekatin. Ev tirsekên nepewîstiye. Ji bo Tirkiye ya giring ew e ku pirsgirêkên navxweyayî çareser bike. Di vê warî de heta radeyeke were ji lê rawestinek heye. Şerê li gel Îranê di van demên dawî da fikarên Tirkiye her ku diçe zêde dike. Baktaş gava vê yekê dinirxîne dibêje Tirkiye divê Kurdan tiştê ku jê bitirse nebîne. bugün mecliste de Tirkiye di heremê de dixwaze bibe hêzek. Lê pirsgirêka Kurd di gelek tiştan da pêşiye li dibire. Eva demeke pêvajoyek bêmeşandin ji li pêşketinek diyar nabe. Di van deman da ji dehna Tirkiye xwelîpê ser Îranê. Ev jî dibe ku bibe asteng li hemberî vê pêvajoyê. Fikarê hikûmeta Tirkiye ew e ku heke Kurd tijî êrişên Îranê li cem Amerîka û İsraîlê bisekinin, dibe ku ew li vê derê statûyekê bi dest bixin. Ji ber vê jî hikûmeta Tirkiye bala xwe herî zêde daye ser mesela Îranê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.